Sila rojbat hevalno li ser welatê me şerekî pir ciddî heye. Heleb her du taxên Kurdan di bazarê de ye. Hevalno îşev mümkün e şerekî pir dijwar çê bibe. Sebebî wî jî ez ji we re bêjim. Aniha tiştek ku li ser xerîtê dibînin, ev dêr hafir sînorê dawî ê rêveberiya Xweserê Qesedê wê derê kontrol dike. Heta Helebê bi qasî 45 kilometre mesafe heye. Ji bo ku tu bikarî bî vê peymanê daynê aliyekî, niha peymana yekê Nîsanê mana wî tune ye. Peymana yekê Nîsanê peymana di navbera berx û gur da ye. Gur çawa ku nikare vê peymana di navbera xwe û berxê de pêk bîne, çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê, peymanên bi dewleta Tirkiye re jî aynen weke peymanê gur û berxê ne. Ne mümkün e pêk bînin. Tabî ki berx dixwaze. Tabî ki mî dixwaze wê peymanê pêk bîne. Ji ber ku canê wê di bazarê de ye. Canê wê meselê ye. Hevan aniha peymana me ya li Helebê dişibe vê yekê. Rêveberên me şervanên me di yekê Nîsana sala borî de ev peyman îmze kirin bi hêzên Heteşê re bi navbeynkariya dewleta Tirkiye. Çek û silehên xwe ê mezin girtin ji Helebê vekişiyan tenê hêza asayîşê maye li wê derê. Ew jî aniha dibin ewlêkariya hêzên çeteyan de bûn. Qaşo ji hêzên çete soz girtibûn ji bo êrişê wê derê nekin. Niha çi dibe? Hêzên çete ê girêdayî dewleta Tirkiye, girêdayî Şamê feq nake, hemî di nava hev de ne. Paşê em ê behsa İsraîlê jî bikin. Niha rabûne ji millet dixwazin ji wê derê derkeve. Millet bi qasî 400 hezar însanê me vê sermayê de ji wan tê xwestin ku her du taxan biterîkinin derkevin. Ev însanê me biçin ku derê. Aniha li Rojavayê Kurdistanê hale hazir di navbera 10-15 kampên penaberan ê koçberan hene. Hemî însanên me ê ku ji serê kaniyê hatine, ê ji beriya niha ji Şehbayê hatibûn, ji Efrînê hatibûn li wan de re bicihbûne. Ê malbatên Daişî hene bi qasî 10,000 însan ew jî li Holê kampa Holê li wê derê ne. Yani li welatê xwe milletê me li welatê xwe ketiye pozisyona malbatên Daişiyan. Yani tiştekî ku mirov qebûl bike nine yani. Mirov nikare vê rewşê qebûl bike. Îja mîna ku ev hemî nebes be, her du taxên me ê qedîm ku bi 100 salan vir ve di destê Kurdan de ye, Kurd çûne li wê derê bi ked û emega xwe mal û milk kirîne, dikan kirîne, xanî kirîne, atölye vekirine, fabrîxe vekirine. Bi sedan salan e Kurd li wê derê bi cih bûne. Îro dewleta Tirkiye çeteyên xwe kes nizanin ji ku derê hatine, xistine dewrê tên Kurdan ji wê derê jî derdixin. Her tiştê li Helebê çê bibe were serê Kurdan, em ji wan dewleta Tirkiye mesûl digirin. Ji ber ku hikûmeta îro ya li Şamê tu mana wî tune ye. Ne rewan e, ne meşrû ne. Em nikarin wana muhetab bigirin, em nikarin wana berpirsiyar jî bigirin. Ne tiştekî ye. Niha êrişkar heye li Holê. Aktorê sereke yê van êrişan heye li Holê. Dewlet e, dewletekî meşrû ye, navnetewî ye, tên askirin, merov dikare dawe lê ve bike. Mesela em colanî û çeteyên wan biçin dawe li wan ve bikin çi, dawe ve nekin çi. Çûn di nava çend rojan de 5,000 Elewî kuştin li Laskiyê, Tertûsê, li wan peravan. Kî dengê xwe kir ji wan re? Çawa dawe, kîjan dawe li hemberî wan hate vêkirin? Çûn êrişê durziya kirin, ew qas bi sedan însan kuştin. Qet daweyekî vebû li hemberî wan. Dawe vebe çi ve nebe çi? Ha. Dewleta Tirkiye ne wisa ye? Dewleta Tirkiye dewletekî fermî ye. Girêdayî netewên yekbûyî ye. Artêşa wê girêdayî NATO ye. Yek komkujiyekî bike, problem çê dibe li hember wê. Daw têne vekirin. Yan jî milletê Kurd dibe xwedî heq milletê Kurd dibe xwedî heq ku zirar bide dewleta Tirkiye. Baş e? Milletekî ku zirar bibîne ji dewleta Tirkiye heqê wî çê dibe, ew jî zirar bide wê dewletê. Ji ber vê yekê çi dike dewleta Tirkiye li ser navê xwe êriş nake. Çeteyan kirê dike,
وکی وکیل شر وکالتی هیچ بداوی نبیه شر وکالتی دومه بقاسی 70,000 چتنگ ریدای دولت ترکیه لسوریه آنها لسرکار او کتنه نو حرکتی و جو کردان دخوازن حلبی بتری کنن هبان نو نهاج هرمی تلفونی مهنه هبالی من و تلفونی مبکه از ناوی ندم نها ناوا لهرمیه جبر مسئله اولکاری از دخوازم ام دنگی ببیسم بلا آگاهی داوی بمرا پار ببکه لی پیشی از بنیرم دعوت چی هواندا باشه جی لسر خلیتی ام هندشتان به هورا بنیرن لتاخن شیخ محسود اشرفی ین حلبه شر و پفچول دجوار دنابرا هیزین آسایش ین گریدای قصده و ارتش سوریه ده درکتنه نخوشخانه اک جکار درکتیه زرار دیتیه ایرو سر سبه جاره کدن ایرش تاخن کردان این حلبه هاته کرن هفسروک انجمنا گشتی تاخن اشرفی ی شیخ محسود نوری شیخو دوه جی داخیانی دابو ایرو جی دیسا داخیانی خواه دوباره کریه یان جی آگاهی نودانه دبیجه دکترکی جهرم ابن ناوی عبدالقادر حسکو اویجی دبیجه کو لتاخ اشرفیه نخوشخانه عثمان زراره کی پر جدی دیتیه بروان ایرشان ارتش سوریه جدوه و آستیا ایرشی خواه لتاخین دبن کنترولا کردان ده دجوارتر کریه لگوری داخیانی آسایشا وان هر دو تاخان ev dever jali komên girêdayê hikûmeta Sûriyê ve rast têne bombekirin di êrişên dawî ya doh de 4 kesan jiyana xwe ji dest da bi dehan kes birîndar bûn ez dibêjim qey agahiyê wan kê min agahiyên di derbarê encamên şer de doh me behsa 20 kuştiyan kir berpirsa hêzên ewlehiya hundirîn ya Helebê axîr nû canê ragihand ku ev 6 mehin ev hêz dixwazin wan bişkînin dibêje ev nîv sal e hêzên girêdayê Şamê ez bixwe dibêjim hêzên girêdayê dewleta Tirkiye dixwazin bi îsrar hêzên asayişê bikişînin nava şer provokasyonê derbixin millet sor bikin dixwazin millet derbixin li wê derê rojane binpêkirinan çê dikin hincetekî dibînin ji bo şer derbixin niha hevan wekî din mesela ev komên çete di nava 24 saatên dawî de 4 caran bi dronên xwekûş êrişê herêmê kirine wekî din ez hema di vê naberê de agahî jî bigirim telefonê herêmê jî bikim bila qet nebe agahî hazir bin baş e hêzên ewlekariya hundirîn ya Helebê ragihand ku taxên Şêx Mesûd Eşrefiye di van saetan de jî dibin hedefa bombebaranên dijwar ên komên girêdayê Wezareta Parastinaya Sûriyê êriş bi çekên giran bi balafirên bê mirov têne kirin cudahî naxin navbera sivîl û endamên hêzên asayişiyê kîl ber wan keve dikin hedef di vê naberê de tiştekî ez fêr bûm hevanno ciwanên Kurdan rehîn digirin direvînin dibin weke mertal bikartînin yani acayip tiştekî eger ev were tespît kirin fotoğrafê wan werin kişandin îspat were kirin dîsa jî were îspat kirin merûz çi dikare bike yani ev hêzên girêdayê dewleta Tirkiye însanan direvînin weke mertal bikartînin kî dibêje Ferhat Şamî dibêje grûpên hikûmeta Şamê de êrişên xwe yên li taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê de xortên revandî weke mertalên mirovî bikartînin bi kiryarekê sûç ya eşkere û sîstematîk hêzên hikûmeta Şamê taxa Şêx Mesûd dorpêş kirine bombebaraneke dijwar kirine bi tankan êriş dikin gefa dagirkeriyekê berfireh dixwin yani bi tankan êriş dikin ev li dijî peymanê ye li erê çünkü aniha tenê hêzên Kurdan ê li wê derê bê ewin bê çek û silahên mezin in
Anha evan ji heremê telefonekî me heye deqekî. Silav roj baş. Roj baş, Slavores. Serçava gelek spas ji bo tevlîbûna te. Anha em li te godar dikin bi qasî 1300 heval bawekî zindî li te godar dikin. Rewşa dawî tu ji me re pêşî eger bikarî bibînî ziman paşê jî em cih bidin şîroveyên te ka tu çi mane didî vî şerê ev hêzên çete ê girêdayî dewleta Tirkiye ne, ê girêdayî Şamê ne, vana kî ne û çi dixwazin ji her du taxên Kurdan keremke. Ji bo meseleyên ewlekariyê me navê te negot lê dîsa jî maye ser te. Keremke. Belê bêguman yani derawşa heyî de hemdemo li Eranserê heta Rojavayê Kurdistanê temaşa dikin. Geşedanên herî dawî ku em bêjin li herêmê rû didin, pirzgirêkin ku çê dibin, rewşa alûs a ku heta Rojavayê Kurdistanê ber bi pêşhatên dawî ve diçe bêguman li vê İnterneta herêmê hinek zehmetî dikişîne lê belkî jî deng were. Mamoste dengê te çû eger dengê te hat ji xwe tu firq bikî. Ya heval no moralê xwe xirab nekin. Heval çi dibêjin? Bila niha heval no neheqî li hev jî nekin ji hev re gotinê xirab nebêjin me ez çi bikim me hûn tevlî dibin gotinê xirab ji hev re dibêjin me çi ji destê min tê û çi tînin serê hev bînin serê hev. Ya hûn mirovê mezin in ez çi bikim ji we re? Ez ji we re bêjim ji hev re tişta nebêjin, ji hev re tiştê baş bibêjin. Yani eybe ez şîretan bikim. Me çi me şîret bikim? Ez piştî vê saetê rabim bêjim ji hev re baş bim me dibe. Hûn çi tînin serê hev bînin serê hev. Ji xwe wisa ye. Di vê naberê de hevan ez parantezekî vekim ew logoa ku hûn anha dibînin ser ekranê li vê derê deqekî. Ev logoa ku anha hûn dibînin vê derê hevalekî min doh wekî sürprîz diyariyekî ji min re şandiye bi xwe çêkiriye. Mala wî ava botan her hevî gelek spas dikim. Ez dibêjim hêvî dikim li gor dilê we be ev logo em ê ji virûpê ve bikar bînin. Gelek heval li me temaşe dikin li gorî xwe ji me re diyariyan dişînin pir baş e her hebin. Hevan no min çi ji we re digot eger hevalê me eger amade be bikaribe tevlî bibe süper dibe. Dişna be me gelek mûçe amade kirine ez ê ji we re pêşkêş bikim. Niha İlham Ehmed jî daxuyaniyekî belav kiriye. Deqekî. Desteya operasyonan ya Artêşa Erebî ya Sûriye ragihand ku ji Newpê ve hemû baregehên askeriyê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê yên li taxên Şex Mesûd Eşrefiye li Helebê wekî hedefên leşkerê yên rewan e û ew ê hedef werin girtin. Cümleyekî pir vekiriye tam rezalet ev çetên girêdayî dewleta Tirkiye cümleyekî pir vekirî dibêjin bila milletên her du taxên Helebê Şex Mesûd Eşrefiye derkevin baregehên askerî yên Qesedê yên li wê derê hedefa me ne pir vekirî dibêje. Artêşa Sûriye di daxuyaniyekê de balê dikişîne ser wê yekê ku ev gav piştî wê yekê tê ku wan hêzên Qesedê aloziyên xwe ber bi taxên din ên bajarê Helebê ve berfireh kirine li dijî welatiyên sivîl komkujî kirine. Binêrin mesela hevan da. İftira li Qesedê dike. Yani Qesedê yek Qesedê li van her du taxan tune ye. Du hêzên asayişê li wê derê ne tenê ji bo asayişê ye. Ji bo ewlekariyê ye. Divê derdora xwe berfireh kirine, pêş ketine û welatiyên sivîl qetil kirine. Mesela. Stûjbariyekî wisa heye.
Yê ewl pêşî êriş kirine ew ez aniha encama şer jî ez ji we re bêjim. Yani aniha hala hazir têkçûnekî ez dibînim. Ez têkçûnekî dibînim vê derê de. Mesela fermandarekî girîng yê Tehrîr Heyet Tehrîr el Şam ku wekî zilamê sêyemîn yê rêxistina xwe tê naskirin Tugayder General Awad El Casim li derdora Helebê birîndar bû. Birîna wî gelekî giran e ji bo dermankirina ewrakirina nexweşxaneya Tirkiye. Di vê naberê de tankekî aîdê çetên hikûmeta demkî li derdora taxa Benî Zeyd ya Helebê bi temamî hate rûxandin, derbekî giran lê ketiye. Hewldaneke çetên hikûmeta demkî ya ji bo ketina nava hundirê taxê li ser girê Castello ew jî vala hate derxistin. Yani hewldana wan hebû biçin girê Castello vala derket. Wekî din ji çavkaniyekê taybet daxuyaniya fermandar Sîpan Hemo dibêje nebê armance. Wî hêzeke piştgiriyê yayê mezin amade kiriye, niha amedekariyan dike ji dêr hefrê ber bi taxên me ên dorpêşkir yên Helebê ve biçe. Di rewşekî de ku înisiyatîfên agirbestê bi ser nakevin, komên Wezareta Parastinê êrişên xwe yên li ser taxên Eşrefiye Şêx Mehsûd biqedînin. Çawa biqedînin yani? Fehm nekir. Dibêje tamam. İnternet hinekî dibê zehmet e li Rojava hevando? Yani divê rewşê de ku înisiyatîfên agirbestê bi ser nakevin, komên Wezaretê şerê xwe didomînin, şerê xwe mezin dikin li hember her du taxan. Niha xeteriya ku em dibînin hevano, aniha vê derê heye vê derê ez ji we re bêjim. Diqekî. Ew wisa bînim ser ekranê. Niha binêrin. Dêr Hefir heta Helebê 45 kîlometre ye. Li vê derê Dêr Hefrê Qesedê şervanê xwe amade kiriye hevano. A vê derê. Dibe ku îşev ji vê derê de lêxin wê demê eger dewleta Tirkiye nekeve dewrê, heta vê derê ji biçin hawara 400,000 Kurdên me ê li Helebê. Ev tiştekî mümkün e. Dibe ku şer îşev dest pê bike. Hewldanên dîplomatîk, hewldanên diyalogê bi van çetiyan re bê encam mane heta vê saetê. Yani mirov nikare tiştekî bibêje. Hêzên ewlekariya hundirîn li derdora taxa Benî Zeyd çeperên eskerî yên girêdayî komên Wezareta Parastinê bê tesîr kirin, ew çeperê wan kirin kontrola xwe. Piştî ku hêzên rûmetê bi wan re rûbirûman, 12 endamên çeteyên El Colanî li herêma Castello hatin kuştin. 12 endamên çete yên Colanî hatine kuştin. A vê derê ez dibêjim qey hate femkirin, aniha rewş bi vî şekilê sênek mezin kim ji bo we baştir xuya bibe. Yani rewşa Helebê li gorî Rojavayê Kurdistanê, yani Rojavayê Kurdistanê dikare xwedî li Helebê derbikeve, lê şerekî pir ciddî lazim e. Aniha ya basa bazariyekê tê kirin ama kîjan bazarî li ser Helebê çê dibe gelo. Yani hevalên ku matematîka wan be hebin, dikare hesab û kîtaban bikin. Bi destxistina Helebê de fayda kîjan hêzan heye. Erê. Telefonê me yên ji herêmê
آنها ضعیفه هوانو شرط اینترنت وسان الودری دیساجی هم هول بدن خوابی گینه دوی نابره دجوار نو چه پیشکش کم حتی هات یعنی گلک آگاهین تبلیغ هنه جانان آگاهی حتی کو نینه پیش راستکرین ام نخوازن جوارا ببیجن آگاهین پیش راستکری هبن اجوارا دبیجم اف آگاهی راسته پیش راستکریه هوانو دقیقی من جهد دا داخوانیا İlham Ahmet و داخوانیا قصد بخواجی هیا دقیقی از جی بدم هر دوی جی نا یک چو دقیقی هوانو سبر بکن tamam. Hezin Suriye Demokratik Qased Eragahan ku de encama erişin hezin grede hükmeta Şam'ı yeni sertaxen Kurdan yeni Halep'de hatta naha heft sivilan jiyana xweş destaye zêdetirê pêncî kez birîndar bûne ji dû ve artêşa Sûriyê komên bi dijwarî êrişên taxên Şêx Mehsûd Eşrefiye dikin li Helepê. Qasedê li ser rewşa dawî bîlançoya êrişan eşkere kir. Qasedê di daxuyaniya xwe de agahiyên destpêkê yên qurbaniyan eşkere kirin. Li gorî vê daxuyaniyê hejmara kesên ku di encama topbarana komên girêdayê hikûmeta Şamê a li taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiyê de jiyana xweşdestane derketiye heftan pêncî du kes birîndar bûne wê demê agahiyên ku doh me girtin qismekî ji wan şaş bûn eger tenê heft kes şehîd bibin baş e ji ber ku hejmara me ya do bi şev zêdetir bû em hêvî dikin şerekî mezintir çêne bibe. Qasedê destnîşan kir ku topbarana Levanta Xan bi tankan bi dronan berdewam dike dorpêçekî gelekî giran heye metirsiya karesatê heye Qasedê di daxuyaniya xwe de balkişan ser rewşa mirovî ya xirab û diyar kir rê nêdayîn pêdiviyên aniha vê gavê çeteyên girêdayê hikûmetê rê nadin ku pêdiviyên jiyanî derbasî her du taxan bibin ev jî meseleyekî ye wekî din çi tê gotin her du tax dibin dorpêçekê giran ya çeteyan de ne. Ev kom rê nadin ku ne xwarin here, ne derman here, ne kelûpelên sereke derbasî van taxan bibin. Ev yek rewşa mirovî xirabtir dike. Jiyana bi hezaran sîvîlan dixe bin xeteriyê. Heştê tank şantine derdora taxan. Hêzên Sûriye Demokratîk şiyarî da ku amedekariya şarekî pir mezin tê kirin. Bêdengiya navnetewî mesela heye. Qasedê û bêdengiya navnetewî jî gelekî rexne dike. Em binêrin bêdengiya navnetewî qesta wî çi ye? Doh netewî yekbî derke daxuyanî da got şer nekin. Şerê xwe bidin seknandin. Ev rewş wisa ye. Kurd layê bavê kesî keça bavê kesî ninin. Kes nayê Xwedî li Kurda dernakeve. Eger Xwedî Kurda derketibana niha dewletekî Kurdan hebû. Eger Xwedî li Kurdan derketana niha li Rojavayê Kurdistanê statûyekî fermî hebû. Xwedî li Kurda dernakevin. Ew jî bîr bikin. Dermanê Kurdan di destê Kurdan de ye. Yeketiya Kurdan e xwe bikin problem li ber derê xelkê bibêjin em statûya xwe dixwazin. Em xweseriya xwe dixwazin em serxwebûna xwe dixwazin. Xilas. Binêrin doh dewlet Bahçeli daxuyaniyekî da pir hindik yani. Bi başî dibe, bi xirabî dibe, bi diyalogê dibe, bi şer dibe. Muheqqaq û ew ê werin bêçekirin. û hema çeteyê wan ketin dewrê. Hema. Binêrin İsrail çû Parîsê bi Colanî re peymana xwe îmze kir. Colanî tune, Colanî belkî ne sax e jî. Mesele ne Colanî ye? Colanî belkî gever bîye, miriye em nizanin. Mesele bermayî wî hene. Esad Şeybanî heye. Îro Hakan Fidan re hevdîtin pêkaniye. Vana ez ê ana ji wara bêjim. Do Hakan Fidan çûye Parîsê ji bo tevlî civîna İsrail û Şamê bibe. İsrail gotiye here ji vê derê. Here me gazî te nekiriye. Negirtine civînê. Îro hatiye bi Şeybanî re cuda cuda nîqaş dike. Ka we çi kir? Wel Parîsê we çi îmze kir? Gelo ev tişta ku we îmze kiriye wê zerarê bide Tirkiye. Em nizanin. Dibe ku aniha hikûmeta demkiya Şamê ji bo dilê dewleta Tirkiye xweş bike meseleya Helepê de nermbûnekî nîşan dide ji bo dewleta Tirkiye.
belki rêd de devleta Tirkiye were bike ve Helebê problem tune bila her du taxên Kurdan ji te re bin. Eger kêfa te tê tu Kurdan bikujî heta dawî çi ji destê te tê bike. Di vê meselê de ji bo dilê devleta Tirkiye xweş bikin, mümkün e ku her du taxên Kurdan teslimê devleta Tirkiye kiribin. Mümkün e. Ji ber vê yekî min gotiye bazara li ser Helebê. Yani li hevû du par dikin hin tiştan. Êdî maye ser Kurdan. Hevanno. Şarekî mezin eger çêbe, îşev çê dibe ji dêr Hefrê heta Helebê. Ew jî destê wan de çêkuş sîlah heye. Devleta Tirkiye bi balafiran bi dronan dikare êriş bike. Yani şarekî pir mezin li benda Kurdan e. Ya îşev ew ê diyalog çêbibe, levhatinekî çêbibe, Amerîka bikeve dewrê, İngiltere, Fransa bikeve dewrê. Eger ket dewrê, nekeve dewrê şarekî pir dijwar li benda me Kurdan e, ji were bêjim. Heyf e qaşo em derbasî buhara aştî bibûn. Qaşo pêvajoyekî hebû di navbera Kurdan û Tirkiyeyê. Rezalet bawerî bi Tirkiye naye. Min gotiye yani peymana di navbera Kurdan û dewleta Tirkiyeyê peymana di navbera Berxê û Gur de ye. Firqiya wan tune ye. Gur çawa ku rêz hurmet nîşanê peymana xwe û Berxê de dide, dewleta Tirkiye jî aynen bi qasî Gur hurmet ji wê peymanê re digire. Firqî tune ye. Desteya operasyonan ya Artêşa Erebiya Sûriye ragihand ku ji nehawpê ve hemû baregehên eskerî yên Qesedê yên li van taxan hedefên eskerî yên rewan e ji xelkê xwestin xwe ji baregehên Qesedê dûr bigirin, heta ji xelkê xwestin her du taxan biterîkînin. Niha rastiyekê me heye hevanno bi qasî ku dîmen ji me re tên gelek însan ji wan her du taxan derdikevin. İnsan derdikevin mal û milkê xwe cî de dihêlin. Yani eşekî pir mezin e. Merû nikare wan însana sûcbar bike, merû nikare bêje tu çima direvî, tu çima tirsonekî. Na wextê ku merû xwedî zarok be, merûv zarokê xwe, malbata xwe yan jî xwe di nava şer de nikare bihêle. Veya ez nikarim tiştekî bêjim. İnsanekî di nava şer de çawa tev digere bila tev gere, ez heq di xwe de nabînim ku şîretekî li wan bikim. Ez heq di xwe de nabînim ku di nava şer de bimîne. Tiştekî ji destê me naye. Tiştek ku ji destê me tê weke xebatkarê çapemeniyê em dikarin bang li miletê xwe yê Bakurê Kurdistanê bikin ku pêşî li dewleta xwe bigirin. Mesela ez wî heqê xwe de dibînim. Ez heq di xwe de dibînim ku ji miletê me yê Bakurê Kurdistanê bixwazim bibêjim ew dewleta ku hûn di xizmeta wê dane, ew dewleta ku hûn vergî û baja xwe didine, dewleta we ye. Li ser navê we çetên xwe xistiye dewrê, êriş dibe ser wan her du taxên Kurdan. Dewleta Tirkiye li Sûriye, li Helebê, li Rojava çi sûçê bike jê Kurdên me yê Bakurê Kurdistanê berpirsiyarin. Vîya ez pir rehetî dikarim bibêjim. Ez vê dikarim bêjim. Milletê me eger rabe ser xwe ji ber ku heqê te heye weke milletê Bakurê Kurdistanê. Heqê te heye tu pêşî li dewleta xwe bigirî. Tu bêjî arkadaş tu dewleta min î dewleta min î. Wê demê de emrê mi dayî. Tayyip Erdoğan maaşê te ez didim, ez milletim. Artêşa Tirkiye tu bi perê min û bi baja min xwe xwedî dikî. Artêşa te hemî bi perê min xwe xwedî dike. Wê demê tu nikarî ji sînorê Tirkiye derkevî. Terör merör tu neye. Tu terora xwe nebî ser Kurdan, neynî ser min û birayê min û kuzenê min kes terör nayê ser te. Vê yekî Kurdê me Bakurî dikare ji dewleta Tirkiye re bibêje. Wekî din ez nikarim heqê min tune ez ji Kurdê me her du taxa re bibêjim. Wê derê neterîkînin, wê derê dernekevin û ez têm we diparêzim, ez nikarim werim we biparêzim. Ez tenê agahiyên di derbarê we de dikarim li dunyayê belav bikim. Silav keko dengê me tê te? Ka axaftina te nîvcûma bû tu kerema xwe re bidomîne anha rewşa dawî em fam dikim.
Tamam. Hema te çi got em li benda te ne? بله ما گفت لطاق شیخ مقصود و اشرفی امدام لدیرو کاوی تماشا دکن یعنی جدیرو که در هر دو تاق این کردان تینه ناس کرن این رو جندام لی دنیرن دولت ترکیه و یتیم بسر ویبه بالتعلیمات این کجا شامی دستینن بالتعلیمات این کجا انقره دستینن خوازن هر دو تاق این کل حلبه وکه تاقین کتنیفین این حلبی تینن آسکرن ببین دورپیچه که گران ده بیلن و حتی پیویز بکه وکه ایرو به قوت لشکری به قوت عسکری ایرشین مزن لسر به تاقی بدن چیکن لورا بریا که اف یک پیک وره رای گشتی جدیدانه چند جاران اشارت دانه حول دانه خواستن هنه که پرووکاسیونان چه بکن لیاف یک دمی بون به طایبت پشتی ریکفتن هری داوی به شامیره دم کوس انجامه که ام بیجن ارینی در نکت به داخلیانی دولت بخشلی اما بیجن چند ساعت کت نوبری وانا ایدیم بیجن به سیله خواه گران تاخین شیخ مقصود و اشرفی به تانک و توپان دور پیچ کرن و هنکی هولا ایرشی دان تاوی که ایرش هات تیگ برنجی لدراو شهایی ده هم بیجن تهدید اک هاتیه داین گف اک هاتیه خوارن که ایدی ساعت جبوی و هاتنه و خطاندن ساعت این داین خطانی ساعت سیبون آره گشتی زانی هجمارا شیخ مقصود و اشرفی هجمارا که پرمزنم یعنی به گفین 3-4 ساعت هم باجاره که والا بکی افیک نممکنه یعنی تاقین شیخ مقصود و اشرفی هم بیا کشی زانبن همه بیجه ریجه که جسادی 20-25 حتی 30 جی هم بیجن که جبرین مین که جعفرین هاتن الوی در بجیبونه جبر که جی واری وان تنه اگر نه هات و ایرشک رو دا یعنی مخابن و سات مخابن و کارست اکیم مرووی لوی در رو بده جخوا داخلانین ریوبریا خواسر و داخلانین حسده باوی که بردوام بانک لرای گشتی دکن جبوی رواستاندن شر و پرچونان یعنی بکوین دوره بکوین برول و میسیون خرابنم بیجن جبو که کاربن مداخله روش هایی بکن اگر نه کارست که مروی رو بدم ویره لبر گلک روشین پریشانی بکن لعالی دن بریا که اف روش چه ببجی هم دزانن تاخین شیخ مقصود و اشرفی دالی سوتمنی و دالی کلوپلین درمانان ده و هر وقت دالی بیجن خوارن و خوارن یعنی در روش زور و زحمت ده بیجن رو برو مابون سر ده اف روش هنه که دن روش حریم آلوز بکب راستی با آوه که کرد از کارم گریدای تاخ شیخ مقصود و اشرفی وی که بیجن نزانم وقت دم کوپر سینوه Armanca van erişan müştere god mefham nekiriye. Mesela tib çiva grade di gelo menfaatin artêşa demkî a Sûriye çiye biryar digire êrişê ser baregehên qesidê dike. Mesela çawa wê ceseretê di xwe de dibîne. Ew jî dizanin ku hêza wan bi qasiya qesedê tune ye. Ew jî dizanin ku aniha rewşa ew tê dane a siyasî pir hesas e. Beriya niha êrişê Elewiyan kiribûn, êrişê Durziyan kiribûn, yani dosyayekî wan ê paxij tune ye. Sicîla wan qirêj e. Yani ji çi ceseretê digirin dibêjin îja jî dora Kurda em biçin Helebê vala bikin. Ji ber vê yekê keko ez di gumanê da me gelo ew bi xwe ne vê biryarê digirin dewleta Tirkiyeyê. Şîrova te merak dikim. اینها راسته یعنی خوا یعنی دولت هایی قاش و دولت سوریه
تيج عسكري ام بيجن مشكل يعني تبليها اف عسكري ها بدكي جسادي بينجا شيست يوان نجعر دي سوفينا برماهي جبهة النصرة القاعدة داعش هنا وانا بخوادينا لسوري هنا كتوبة سرحب بنا وده همان دمیده اسلامجیان رادیکالن یعنی بيجن بدیل اسلامینا فکری وان فکری سلفیانن وانا لوی داره انسان بخوادینه انسانی که براباینه انسانی که قاشان بيجن نجلیزینه یعنی درمشو هایده اگر که ام لوان شهتایان بنیرم قسمه که وان سر به دولت سوری نه بجون که دولت حکومت که دم کیش خورد شکل نه به نام احمد جولانی و شبکه اکل در دوراوی وانا هنه که پارا خوش امریکا و اسرائیل دیگرن و پارا دو دیانجی بشوی دو دیانجی هم بجون سر به دولت ترکیه نه همشات و حمزات و وانا هوا نه یعنی بنیری نامنیا شخصی اوانم لسرانسر روش آبای کردستانی تشتاکی ناوی هاینا کرد گلی کرد دبن سیوانه کری و بریا خواسردن و که قبول ناکن نممکنه جوها که قبول بکربان و ده سال 2010 11 12 و چاقو کمیشن سرهلدانا سوریه سرهلدانا روشاوای کردستان نو دست بکری و چاقوی قبول بکربان وانا بناوی جبهة النصرة خواجه را باندن بناوی امبیجن داعش را خواجه را باندن واجی بناوی حتشی را خواجه را بینن یعنی بده جاران وانا ایرشی کردا بکن برای گشتیشی دزانه وانا دست بکی برای خوادان پراوی دریا سپی امبیجن آلی لاسقیه و ترتوز و امبیجن بشی براوی لسر علویان ایرش بیکنیم به هزاران کشتن رای گشتی دید ویه که پیش را برای خودان آلی هم بیجن صحرای خط هم بیجن سویدا جبل شیخ و دردوران هم بیجن درزی کرن قربانی بیجاری همو کسی جید زانید پشتی ویه که برای خودان آلی هم که کرد لی جیان دکن اوه جاره جبر کو ام بیجن حلب باجاره که حلب طیبت تاخین شیخ مقصود و اشرفیه دبن دور پیچه کردنه ام بیجن تقویت تنه قوت تنه خواه بگیهنه وانه هم دزانن یعنی خطا دیر حافر خطانی ام بیجن دگهج حلبه یعنی نیزی 50 کیلومتر 55 کیلومتر یعنی باشه پیوسته توی 55 کیلومتر کوریدور وکی کتکاری به تقویه لوجستیک جبل خانه چک سلاح بگیرنی دست دیوان کسی کو ایروی لطاق شیخ مسعود و اشرفیه لبر خود دادن یه جارش بویوه که خطا هنه کم بیشن سوک بکوی داره ویه که مجال ببینن حالا بیده ویه که وی کرده دقر کرده نکره در باز بکن وی درش برکن مجال هیا چما مجال هیا برکن تقویت کنه من بچم بیشن ده دست حتی آده پانی دیگه آلی ست تشریح و برای قدر دیر حافظ مرو دکاره ببیجه همو دو دستی وانده یا اگر نه مرو دکاره ببیجه که جبر کو ایرش هم بجن جهت که رقا بکن یا وقت آلی تق پایان آلی دیره زور بکن آلی کوبانی تقویه هیا مگو مرو دکاره ببیجه که بردوامی عفرینیه جبر که او هر دو تاقین حلبه قسمه که بردوام عفرینیه پیشی به عفرینه دست بکرن پلان و پروژه دولت ترکیه ملت آنی خستن شعبای آنها شعبای جی هاتن حلبه آنها وانا جی حلبه جی دردخن یعنی گلو مرود کنه بجه بردواما ایرش دولت ترکیه لسر عفرینیه بله بگم آنها هم بیشن زنجیره که به هر دو و دخواستیم گره بدنم دست پیکی وقتا بود آلی عفرین پشت راجع آلی سر کانی او گریز بی پشت راجع خواستن آلی شهبا ببن و پشت راجع نها برای خدان آلی پشت را برای خدان آلی من بشی نهاجی جاردن و گریان حلبه هر احتمال ها یعنی هر روش ممکنه گنگازه در روش هایده وی جاره گلی کت
دیجان آلی خوپاراستنی ده در باز ده یعنی گل کرد دکاره چه بکه جوی بیاکی مثلا نه تنها روشاوای کردستانی مثلا نه تنها باکوری کردستانی لسرانسر جهان گل کرد جوی بیاکی دکاره چه بکه یورو مثلا بیجن گل کرد لروشاوای کردستانی ده قرکره نگره در باز ده براستی قرکره نه یعنی قرکره نکن بیجن ده هر واریده ایدی زمان بگیره چاند بگیره عرف و عادت بگیره هر واریده گل کرد لروشاوای کردستانی بدن خطریه که گرانده یا gerek her kurda kurd dibine ve ekiş nezik ve dibine vicdan ve jbuy ve ekip kabul neke. gelek spas dikim. Ji bo van agahiyên te dem bi dem em ê te aciz bikin tu yê agahiyên dawîş me re bibêjî. Ama her davîjî ez vê yekî bêjim. Eger ev rewşa Şeyx Mexsûd û Eşrefiye berdewam bike dubare dikim karasatên mirovê rû bidin û êdî wê li Qesedê Hesedê jî teng bibe mecbûra midaxele bike bawayê leşkerî ji ber di rewşa heyî de Qesedê di rewşeke xweparastinê de ye li benda rêya giştî gel û rêya giştî dikare midaxeleyê rewşê bike yan na eger na hat bi baweriya min wê Qesedê midaxele bike demil dest gerek karibe xeta derhafir û em bêjin Helebê veke ku em bikarin lojîstikên em bêjin eskerî ne êdî pêwîstiyên mirovî ne em bêjin dermanin û her weke din û car din ji bo tevahî temaşevan û kesên ku li me guhdar dikin spelavorê ji bo tevan Mala te ava. Ji kerema xwe re xwedî yani li xwe miqate bin hûn heremekî xeterin dewleta Tirkiye bawerî pê nayê gelek spas dikim here bin. Aniha hevalekî ji dibêje qedera her du taqên Kurdan hevan na Şeyx Mexsûd Eşrefiye wê bibe qedera Rojavayê Kurdistanê. Yani eger em her du taxê xwe cî de bihêlin eger em ji wê derê derbikevin teslîmê çetiyan bikin û milletê xwe mağdûr bikin wekî li Serê Kaniyê û Girê Spî û li Efrînê aynî tişt wê were serê Rojavayê Kurdistanê jî. Yani ya baş dibe mîna aynî çîrok ya baş merov tavîz nede wekî li Kobanî çi wekû însanên me şervanê me milletê me li ber xwe da û îspat kir ku dikare hebûna xwe biparêze û ji wê demê ve têkçûna Daişê dest pê kir yani bi Kobanî bi berxwedanekî bê hempa ev her du taxên Kurdan ez dibêjim nûmuneyê qedera Rojavayê Kurdistanê diyar dike. Pir giring e rast dibêjim rast e. Niha ev artêşa Sûriyê gotiye em her du taxên Kurdan wekî herema şer îlan dikin ji bo me êdî askerî bölge ye herema askerî ye ji ber vê yekî kîloyê derê bimîne dibe hedefa askerên me kîloyê derê nemîne bireve ji xwe re heyeta xwe xilas dike rewşekî bi vî heye yani bi vî şeklî ye rewş çima em dibêjin hevanno îbret na ême em aştiyê pir hez dikin elbet aştî mafê me ye em hez dikin em zû bi zû baweriya xwe bi xelkê tînin 400,000 însanê me li wê derê ne divê mev em li xwedî li wan derbikevin ez ji dil dibêjim hevanno ji dil dibêjim gilî û gazincê min ji tu kesekî tune ye ez vê derê bang li şervanan jî nakim şervana xwe îspat kiriye çi ji destê wan hatiye kirine ez vê derê bang li milletê me Rojavayê Kurdistanê jî nakim ji ber ku milletê me Rojavayê Kurdistanê pir caran rabû ser xwe pir caran yani hema ji me şu mîtînga qet derneketine tiştekî çê dibe li Bakurê Kurdistanê milletê me Rojava radibe bifikirin hevanno di mesela tecîtê de me pir cara ji hevalê me re jî gotiye yani ez bixwe min rast jî nedidît milletê me Şehbayê dibin dorpêça aborî de bûn
قلم و دفتر زاروکی وان تونه بون ماموسته وان تونه بون دبن سرمایه دا چادری وان جی آگر پید کرد شوتی راد بون به صدان انسان ما شهبای تجیتا لترکیه یا لإمرالی پروتستو دکرن مینا کو اولیت وان او به يعني چما من رخنت كر افراوش نها لجيكو 20 مليون باكوريه مهنه ونالغن ودنجي خناكن جبوت هجيتي رانا بن سربيا ترابي ملت الشعباي راكي سربيا نراسته ملت الشعباي جبو مسئله خو جبو درد خو جبو زيكي زاروكي خو جبو ستاره خو انجاق كر سري رابكه دبي مرو اوليت خو تبلي هبناكي يعني راكرنا تجيتا الإمرالية وظيفة كردن ما إيه باكورية وظيفة كردن ما إيه الأوروبا الدياسبورا يعني بتهرا خا كردن ما لهر شرالية الدنيا هنا جبو بروتستو بكم إنسان ما إيكو بكار باندور لدولة تركيا بك هي إنسان ما هنا حتى ملت أوروبي دوست مجد كرم بكبنا بحركة نمسله ملت ما شحبه تی برچی دبن آمبارگوی ده آنها هر دو تاقیمه حالا بیجی aynı bir şekliye. Rav şaman pır xarabe. Yani icar ezviyat çmat bejim madem ki wan seri rakir madem ki wan meş meeting pekani ki bu davin ve dibe anha doraweye ey kurdin me ey bakuri hun jiş bu wan her du taqan rabe serxe. Ez garanti dedim ve ey Kürtler madem ki hun cizmane Türkiye pır hez dikin ey Kürtler اگر هون ری بدن کو چتین گریدای شامی چتین دولت ترکیه کو به امر دولت ترکیه تبدیگرن اگر هون ری بدن وان کو وان هر دو تاخان تک ببن eşittir matematiken bikin tek çuna Rojavay Kürdistan'ı eşittir yani tevi mani kun ri dedin van hezin çete jibor Rojavay Kürdistan'ı serubun bikin u tek bebin te aynı mani farkıya ütüne Hevseroka daireye tekilin der ve yara ve birya xaser ya Rojavay Kurdistan İlham Ahmet nerazdibune ki tünd bertek nişana erişin li taxên Kurdan yin Helebê da ragihand ku li dijî Kurdan şerê qirkirinê hatiye ragihandin. Ez vê bînim ser ekranê vîya bila bikeve qeydan vê êvarê hevanno Ahmet Gulabî derem îvanê min e em ê behsa Helebê bikin em binêrin ka çi lîstik heye li ser Helebê li ser van her du taxên Kurdan û peymana di navbera ez vîya bînim ser ekranê hevanno deqekî peymana di navbera İsraîl û Sûriyê de tê çi manê zirarekî çi wat de Kurdan em ê behsa vê meselê bikin. Beryanaha Ahmet Gulabî dere pir cara İlham Ahmet ez vî hema dayînim ser ekranê sê çar cara tevlî kanala me bû îşev jî saet di 19 de mîvanê min e ew ê analîz bike İlham Ahmet li dijî Kurdan şerê qirkirinê hatiye ragihandin temam e îdî kêfa we were kêfa we nê li hember Kurda şarekî bi vî şeklî hatiye ragihandin. Desteya operasyonan ya Artêşa Erebiya Sûriye ragihandibû ku ji Nehawpê ve hemû baregihên askerî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ên li taxên Şex Mehsûd Eşrefî hedefên askerî rewan e ve li ser vê mijarê İlham Ahmet daxuyaniyekî belav kiriye dibêje şer li dijî sivîlan hatiye ragihandin ya li dijî şervanê me veçe li dijî sivîlan veçe manevî çi ye çima li dijî şervanê me şer îlan bikin kî kesî êrişî wan nekiriye ji bo wî ji bo min tim mana xwe tune ye sivîl be hevalê me ê asayişê bin hevalê me asayişî jî hemî sivîlin li Helebê suç û gunê wan tune ye êrişê mal û milkê kesî nekirine kî İlham Ahmet dibêje Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê li dijî Kurdan
li dijî her du taxên Kurdan şer daye dest pê kirin. Wan şerê qirkirinê li dijî Kurdan ra gihandiye. Dibin rejîma berê de eşk şandiye milletê me. Êdî îmkana ku bikaribe şerekî nû ragire tune ye. Milletê me pir eşk şandiye heta niha. Ehmed bi bîr xist ku her du tax li bin dorpêçê dane ji xwe, ambargo heye li ser wan. Piraniya şeniyên taxê xelkê Efrînê ne bi darê zorê ji xwe hatine koçberkirin ji berê ve. Ev her du tax ji aliyê hêzên girêdayî Wezareta Parastinê ve dibin ambargoyekê tund dane. İlaç nare, derman nare, xwarin zat nare. Tevî hewldanê wan jî aliyê din ji bo çareseriyê tük gav navetine. İlham Ehmed vê derê dibêje ji bo diyalogê, ji bo meselê em hal bikin, em ketine nava hewldanan lê ji aliyê din ve em tu hereketekî nabînin. Tevî ku Kurd girêdayî rekeftina yekê Nîsanê ne, aliyê din tu eleqa vê bi peymanê tune ye. Tu derdê wanê ku peymana yekê Nîsanê pêk bînin tune ye. Peymana yekê Nîsanê çi bûye vano? Wextê ku li Helebê şer derket, qesedê hebûl wê derê. YPG, YPJ hebûl wê derê. Vana hatin ji hêzên Kurdan ra gotin ka hûn jê derkevin. Vana gotin çima em derdikevin? Gotin îcab nake êdî. Hikmeta me ya fermî heye, asayişa me heye. Em we jî diparêzin, milletê xwe jî diparêzin, em her kesî diparêzin. Êdî em bûne hikmet. Qesede, YPG, YPJ jê derketin. Li wê derê tenê hêza asayişê ma. Hêza asayişê, mayîna hêza asayişê di çarçova vê peymanê de bû. Yekê Nîsanê. Peyman îmze bû, gotin temam. Bila hêzên giran derkevin, hêzên ku dikarin şer bikin. Hêzên ku dikarin çek û silehê giran, tankan bikartînin bila ew derkevin, êde ne mesele ye. Merû bi şiklekî hal dike. Îj asayîş mal wê derê. Asayişî an hal wê derê ye. Çawa ew berxwe bidin nizanim. Hevano 3000 ton nûçe hene. Hemiyara merû nikare erê pêra bigîne. Aniha hele hazir ez were bêjim gelek çete hatine kuştin li girê Castello. Aha. Niha ev hêzên ewlekariya hundirîn yê Helebê yê girêdayî Qesedê hevan saet ji 15 şûn ve êdî destpêkirina tank bikar anîne li girê Castello. Ev çeteyên ku hewdane bikevin girê Castello hemî hatine kuştin û yê saxmane jî revîne ji herêmê dûr ketine. Ev çete meteyên girêdayî dewleta Tirkiye hevano bi qasî xwe tirsonek û newêrekin jî ha. Ez bawer dikim hêzên asayişê dest danîne ser tank û topê wan, ew tank û topê wan li hember wan bikaranîne. Tiştekî wisa heye. Niha çi dibe bila bibe. Vana diçin ji artêşa Tirkiye jî em zanin bi qasî 3000 eskerên dewleta Tirkiye li derdora Idlibê ne. Ew ê jî bikevin nava hereketê. Lê ji hêzên taybet yên Qesedê jî bi qasî 10,000-15,000 ji wan xwe amade kirine. Ew ê jî ji dê hefrê, ew cî min nîşanê we da, ew cî ku tam li ser reyê ye, yani korîdora şer, dêr hefir heta Helebê ew dibe korîdora şer. Ya dewleta Tirkiye eger nekeve navbirê, dewleta Tirkiye eger ji hewa ve bombe neke, ji bo Qesedê îşê 24 saetane heta Helebê dikare biçe. Wan aliye da baweriya me bi hêzên me şervan heye. Qet ne mesele ye wî aliyê da. Lê eger Amerîka destûr bide, eger İsraîl çavê xwe bigire û dewleta Tirkiye bi balafiran were bikeve, wê demê îşê me hinekî zor dibe. Lê dîsa jî qedera her du taxên me qedera Rojavayê Kurdistanê ye. Di wextê ku ew da tu çûyî. Ez ji were bêjim yani. Wan aliye da dibe em hinekî yani ew bin. Kanekî dîmen hene ez çend dîmena nîşanê we bidim. Agahî her hene wan mı? Agahî pırın. Lê wextê ku merû du kes be, mesela me pir dixwast hevalekî li vê derê mîvan be,
دقیقی وقت چی بیجه؟ دقیقی هات هوان هات دقیقی اول سلاب ریز رو شو چیه؟ اول يقرأ مورال معنوياتي هذا چنه بلند نه اول معنویات هزاره مرال هزاره قوات تلی سده اول يقرأ سلابي مبدا هذا ذاتنا من دوري ونه ام قارشي ونه اف ايرو وببروجه گاج دیروکه ام وک هزین اولکاریان در امیل برخابدن امیل و دجمنی هوب امیل سر جنازی وان رب ماشین امیل وانا پیک ببن و امیل سر کبن به هز و قوتا و شروان هیجا و بمورالا گلی می ولاد پاریزی قهرمان امیل وی دجمنی تنه بکن امیل سر جنازی وان را گاب بکن هر وها امیل روزنا خوش و باش بکن گلی ما بحرمتك بسر بلندیاگ یا بهری مزن جام که هم اول زود زنگی در گفتم همجی شربانه سرو خوب بودم شربان حلبه همجی خطی خبر نازن شربان مرولی دا قوات مرولیه زنگی در گفتم ذاتی باوریا مجی هوا سلابی مبهوالا بکه بلا معنویات مورالی هوالا پر بلند بن و هر ها امیل برخا بدن امیل وی دجمنی هو بن بخینن یعنی تاني اف در ویوینی خواستک آرمان جگا ما هدف اگه می جدانینه هم بیجی جوال راجی و بیجی برخوادنی حلب راجی و بیجی سرو خوب بود بجي جوا گشتي را هفال بجي دي سوا كي تاگوتش قوات حلب گشتي را اش گل شیخ مسعود و اشرفیه برخودان را سرکفتن اول باشه مورال موتیواسyon süper evanlo tamam me kabul kir serçava em hevit kim wisa bidome wala em mecburin xudî xwe kevin çare tune ye ev çi ye deqekî ez hema çeteyan jî bînim ser ekranê hevanno tîpa van çeteyan binêrin افضل تجاره يا رجال مع الله افضل تجاره تجعل كل شيء خليني يمكن بسرعه الله يفتح علينا خلي بحق السيف جنبي ولا فينا Evano deqekî bangekê ye ez bu ara qismekî parve bikim ev jî bangekî giring e deqekî سر الشيخ مقصود وأشرفية إيشك تبقى عنين جهل هزن بسر قال ما برومات لأوروبا يدمينا وكي بوهون جدران يرو سر الشيخ مقصود وأشرفية إيشك تبقى عنين جهل هزن بسر حكومة آدم كذا وباوايا كي أشكرا داخلاني دان وشرع لانكرن هتقص حتى أنها هولداني ما أو بكو أم بريكن أشتيانا وبريك ديمقراطيك أم شارسر بكن وان هاتم
ريبازن شر وريبازن يتوندي هدف يعني هالوجاتن وحتى نهاجي بتبيها الوسط خاد بردوامن وكي هون زانن هم لباكر الولايات السوري وهروها قال لي الشيخ مقصود اشرفيه هدفها ما اساسي او ام دي سيستميك ديمقراطيك تجيان بكن وما في ما بباراسن اللي حتى انها حكومة السوري يا دمكي ويا قبولناك وبتقوى هاي هبونا ما ناسامي ما جداهي ما يا نتوي يا آلی زمان ده آلی چند و قبول نکه و دخوازه که او پرگالا یا مرکزی پرگالا یا پاشبرو پرگالا یا دیکتاتوری یا که دیدم این در باسپی جیده ایش و آزار و خراکرین جبو گلی سوری آنی دخوازم بردوام بکن و دخوازم همجی ببایا رازی ببین لی ما بحزار شهید دایه ما بحزار قربانی دایه جبو کو ام آزاد و سربلند جیان بکن جبو کو ام بمناسنامه خو بزمان خو ام جیان بکن و ام کاربن ده سوریا پیشروجه ده ببین خدان رول و همان دمده ام ما في قد دستور سوري مسوغر بكن ما افتكوشنا دامشاندن لي او دخازم كو ام بهر هواهي هر تشتي تسليمي وان بكن و ام سري خبط طوينن و ام دفج ما في قبردن و ام قابا باش البابيجن اما حتى هذه الوسائل قبول نكر و ام باورن كو قال ما هر دري جهاني بها قبول نكر جبركو هر کسی د 20 سالن در باسپوی د کربدلین مزندان انکو ایرو حکومت آدم کیجی دخوازه چاوا کل نب علویه لدرزیه خواستن کنکوشی پیش بخینن هر وها ایرو جی لهمبری گلی کل دخوازن و پیش بخینن و ایرو جی گلک دنگ هنه گلک اشارت هنه کو دخوازن يعني بذهنيات قلقرين أساس نادي ما ببن ونادي بيت أخي ببن لو ما بيوست قال ما لهذا الدري بهر أواهي خدين ملتي مي بان هذا طاقة دركبه خدين لما في قدر كبه خدين ناسنا ما قدر كبه وأم أفكر نروا أفكر عادل لينا عادل أشاركو ناسنامه ama hebuname hedef dike peviste em her dere teşhir bikin u em her dere dijbertiya xwe bidin nîşandan me deste aştê deste ye çareseriyê medreşkir lê mixabin wan destahel heva hiştin ji bo jî em dixwazin her kesî bêjin ku em neberxê qurbanê ne em sitê xwe radin û herkes me serê me cêke çawa ku دم در باسپوی دم ما پاراس ناجی ام حاضرم کو ام خو پاریزن هم به تبایی ایریشان و بانگا مجبو گلیمه دنیای لا اروپای لهر دره کو رابن لهر دره خودین قدر کبن خودین ملت قدر کبن خودین دوزا قدر کبن و لکی جان ولاتی دو برابر هم بری سازین وکن توین یکوی هم بر سازین نام نتوی گرکی ام پیشگیری خواهد برخدانیا گله شیخ مقصود رو که ابدنه که درجه بن آنبارگو دبو و نهاجی لهمبری تانگو توپا برخدانی دمشینه سنگی اساسی ام دبجن وی برخدانیا هم بسرکبه چاوا کومل کوبان بسرکتن دسدا تشرین بسرکتن به هزا شروانی خو و به هزا گله خو ام اف روشا بونها دقومشي امي بسركفتي امي بيشوازي بكن و باوريا ما بهذا كلمه بهذا بارزواني مهنه و بيوسته هر انسان كيما قاد بر ولاتي قاد بر ناسمه قاد خبر بسر ببينه جبوجي بانغا مجبو كلمه اوروبا اوكو هركس بكولانا به هركس بشغيريا خو روج وشف جي كلمه ايش مقصوده بدن نشاندان هەvan ڕەوش بە وی شکلیە
hevala me bartkim ji revebirên Rojavayê Kurdistanê daxuyaniya xwe daye Bank li Milletê me ê li Ewropayê dike bi taybetî. Lê ê min hedefa min da Kurdê me ê Bakurê Kurdistanê heye. Kurdê me ê Bakurê Kurdistanê zêdetir dikarin tesîr li dewleta xwe bikin, tesîr li dünyayê bikin. Heta Kurdên Bakurê ranebin, çareseriya me zehmet e hevanno. Yani çareseriya derdê me zehmet e. Ev jî bi vî şekliyê tiştek wan hûn dibînin pêşketinên li Rojatê Kurdistanê ye. Gav bi gav ew ê pêş bikeve bi wisa. Tinek mezin kim? Ka çawa mezin dibe ya? Ew em ji xwe bibînin pêşketinan. کی بخوازه تا دنیای لب ملت ما بچه جهنم اما دیوات من بوارا بچه جهنم کی بخوازه تا دنیای لب ملت ما بچه جهنم اما دیوات من بوارا بچه جهنم Ev jî fermandarê Netewî Rêzdar Murat Karayêlan ki bixwaze vê dünyayê li me bike cehenneme, em ê jî dünyayê lê bikin cehenneme dibêje. Adetê dünya wise, qanûnên dünya wise ama zûdaya me ji Rêzdar Karayêlan xeber negirtiye, me bêriya axaftinê wî kiriye. Yani em dixwazin di demekî kin de li şîrovê wî godar bikin, şîroveyên Kurd ku hêz û quwetê cesaretê dide milletê Kurd, em dixwazin lê godar bikin. Hevanno ez hema çend nûçeyên wisa bi lez ji we re pêşkêş bikim û paşê jî em xwe amade bikin. Peki. Ev reveberiya Rojavayê ev kom a navenda reveberiya Rojavayê tamam. Tamam hevanno. Binêre ez ji we re çi pêşkêş dikim? Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan li ser şerê Rûsya û Ukraynayê got di vî şerê de ku 4 salên didome biya min em ji bo aştiyekê mayînde gelekî nêzin qet ne wisa ye haya wî ji dunyayê tune ye. Hakan Fidan bi tevî Eshat Şeybanî li hev civiyane dibêje me hevdîtinên Şam û YPG guftûgû kiriye bi temamî derew e. Hevdîtinên Şam û YPG de tiştekî tune ye, tu tiştekî nehatiye imzêkirin. Ez bawer dikim peymana ku di navbera İsraîl û Şamê de hatiye imzêkirin, Hakan Fidan wî merex dike ji ber ku negirtin. Di civîna Şamê de Hakan Fidan çû wê derê di civîna Parîsê a navbera İsraîl û Şamê de Hakan Fidan çû ew negirtin jê avêtin ji Hakan Fidan piştî wê civînê hatiye Esad Şeybanî re rûbirû hevdîtin pêk tîne. Ka min derin çi dibêje? Fidan da zanîn ku wan hevdîtina bi Şeybanî re behsa müzakereyên di navbera İsraîl, Sûriye, Amerîka de kiriye. Türkiye van pêşketinan ji nêz ve dişopîne. Tiştekî wisa heye. Hevanno ev laliyekî tiştekî îbret heye ez ji we re bêjim. Tayyip Erdoğan bi tevê dewleta xwe bûne tecavûzkarê aha Kurdistanê. Petrol, dewlemendiyên ser erdê, dewlemendiyên bin erdê, çi heye, çi tune, dewrûberê me hemî talan dikin ji xwe re dibin. Êdî anha zemanê berê wextê bigotana hilberîna petrolê li Gabarê heye, li filan derê heye, em şox dibûn, em nerazî bûn. Dewlemendiyê me ne, bin erdê ne, gazin. Anha mîna ku qet nexema me be, ez têm ez hevalê Doğan Cihan ez ê nûçeyê wî bişopînim. Anha ez cih bidim vê îbretê tam di vê demê de ku hevalno li ser her du taxên me ê Helebê şer û pevçûnekê dijwar heye ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve tê tevdan û sorkirin. Serokê vî dewletî dibêje hilberîna rojane ya petrolê li Çiyê Gabarê li Şirnexê gihîştiye 81,000 bermîlan. Erdoğan dibêje li Şirnexê dîsa dest bi xebatên lêgerîna petrolê hatiye kirin.
ya derewe ya raste orta wî tuneye dibe ku derew bejî ji ber ku Tayyip Erdogan dixwaze di vê krîza aborî de mîna ku dewlemendî hebin nîşan bide êdî tecavuzê a xameya gabarê dike û tiştekî dine gabar aliyê manevî wî gabarê jî ye ciyê mehsûman e ciyê fermandarê me ye gabarê şehadet Recep Tayyip Erdogan li parlamentoya Tirkiye îro di jîvna Koma Partiya xwe de axivî balkişan ser giringiya sektora enerjiyê balkişan ser zêdebûna hilberîna petrolê bi taybetî li bîrên Gabarê Gabar namûsa Kurdan e ji we re bêjim Tayyip Erdogan li ser namûsa Kurdan li Gabarê çi dike aniha dike yani eger hûn Gabarê weke namûsa xwe dibînin Tayyip Erdogan aniha li wê derê ye dibêje me li Gabarê hilberîna rojane ya petrolê ji 7,000 bermîlan derxistiye 8,000 bermîlan li hundir li derbê welêt yani hilberîna me a rojane gîştiye 8,000 bermîlan ji xwe re tişta dibêje mesela hevan li gorî daneyên Wezareta Enerjî û Çavkaniya Xwezayî ya Tirkiye sala borî li parêzgehên Bakurê Kurdistanê hilberîneke zêde ya petrolê çêbiye em çend mînakan bidin li Şirnexê 16 milyon bermîl derketiye 16-17 milyon derdora wî de li Amedê 7 milyon hezar bermîl na 7 milyon besa hezara nakin 16-17 milyon li Şirnexê 7 milyon li Amedê li Batmanê jî biqasî 7-8 milyon bermîl petrol ji Batmanê derketiye êleh li Samsunê jî petrol heye 3 milyon bermîl îja derdê me em di nava şer dane Amerîka jî berê xwe daye Grênlandê ku niha di destê Danîmarkayê de ye ew jî dibêjin em ê jî Grînlandê bi şer dibe bi aştî dibe bi diyalogê dibe çi dibe bila bibe em ê bi dest bixin dibêje deqekî ez hema gotina hevala bikim hevanim ez hema tiştekî bilim ser ekranê deqekî ez van çendîmena nîşanê we bidim hûn zanin ev girêk Castello tam ku dirêye dikeve kîjan heremên ew ê girêk Castello tam vê dirêye hevandim nêr ev e bi tankan êriş kiribûn lê hêzên asayişê ev der ji wan girtine aniha dibin kontrola Qesidê de ye yani em bêjin hêzên asayişê ev her du taxên Kurdan e Şêx Mesûd Eşrefî ye rîca min ji we ev e hevano vê êvarê ji bîr nekin saet di 19 de Ehmed Gulabî dêre mîvanê min e saet 19 li gorî saeta Ewropayê 21 li gorî saeta Kurdistanê em lê temaşe bikin ez giringî didim şîroveyên wî
Hevano, ez dibêjim ew qas bes e mala we ava. Ez ê hinek tişta bêlim êvarê ra. Ez vê jî hema bînim ser ekranê. Ev tankên ISO ê çeteyên dewleta Tirkiyê ne. Ev tankê wan in hatine ketine Helebê. Hevano, ez ji we re spas dikim mala we ava ji bo her tiştî di vê naberê de aras her hebî. Hevalê ku bûne abone mala we ava, hevalê ku bûne endam mala we jî ava. Ji kerema xwe re em hinek li hev kom bin, em piştgirî bidin hevû du. Ez nahatim cem we min li peyamê we nenêrî qusûrê nenêrin ji ber ku ez tenê me. Ez hem nikarim nûçe bixwînim, nûçeyên lezgîn de qeda wî hem jî peyamê we û hem jî nûçe pêşkêş bikim. Ji bo min zehmet dibe. O wextê ku hevalê min hebin şîrove bikin di naberê de ez tên cem we nûçeyê we jî xeberê we jî û peyamê we jî dixwînim ve baş e heqeten. Ji bo hevalê ku logoa min çêkiriye botan mala te ava gelek spas dikim her hebî. Tamam. We goterê. Îja ji bo wî ez ji we rica dikim tiştek ku ji destê we tê tiştekî beleş hema bibin abone kanalê pêş bixin mala we ava ji hevala dostê xwe re jî bibêjin. Em bibin yek sînerjiya me dikare serkeftinê bi dest bixe li her du tafan bi temamî li rojava jî. Em xeber nedin. Hêz û quweta xwe, moralê xwe, motivasyona xwe tim bilind bigirin ji me re lizim dike. Bêheviya rojên xweş, azad, dem baş, îşev saet di navdan de li gorî saeta Ewropayê, 21 de li gorî saeta Kurdistanê. Mîvanê min Ehmed Gulabî Dere ye. Me bi tenê nehêlin. Em ê hem behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, Îran û hem jî behsa Rojava her du tafan bikin. Dem baş, silav reis.